Lê temaşevanên hêja ka wê pêşmerge derbas bibin yan derbas nebin ev demeke dirêj e li ser derbasbûn û derbasnebûna pêşmergeyan spekulasyon hene gotin têne kirin heta niha jî kesek negihîştiye tu encaman em dixwazin vê meselê bi Doktor Ezzedîn Temur re munaqeşe bikin fermandarê pêşmerge ku bi pêşmergeyan re çûbû Kobanê jî Doktor bi xêr hatiye ev demeke me her dibîsin wê pêşmerge biçin çûn û neçûn û li ser hidûdin û gihîştin û yanî pir munaqeşe û gotûbêj li ser vê yekê tê kirin. Planeke nû heye ji bo derbasbûna pêşmergeyan. Amerîka tê de amade dibe, Îtîlaf tê de amade dibe, li gora ku tê gotin YPG yan jî PYD jî tê de amade ye. Çi dibêjî li ser vê yekê? Bi xêr hatî. Bi nisbet pêşmergê Rojava bi rastî yanî kek dil bixwîn va mewdua gelekî tê behs kirin. Ne li Kurdistanê. Pêşmergê Rojava kî ne? Pêş her tiştî bira em zanibin ku Pêşmergê Rojava kî ne. Pêşmergê Rojava gencê me Rojava ne ku li wê derkî ne li şûnekê perwerde dibin. Baş. Perwerde bûn û dewletê wan jî berdewam tê kirin. Ewane li şer in. Dijî DAIŞ'ê şer dikin. Şehîd jî dane. Şehîd jî dane. Destê wan xweş be. Ferq û cudayî tune heye. Li her şûnekê yekî ku şer dike dijî DAIŞ û ji bo Kurdayetî li her şûnekê ti kêşe tune. Bes kêşî siyasî çi ye? Vê noqtê lazim e em zanibin ku ew kêşî siyasî çi ye. Pêşmerge li vir li ba zêrevanî perwerde dibine. Yanî hêzek heye wana perwerde dike. Duhênî min pirsyar kir. Duhênî li wezaret bûn, li ba wezîr bû. Kê pirsyar kir? Li wezaret bû. Wezareta Pêşmerge ya? A, duhênî min li wezaret bû. Ba wezîr bûm, cigêrî wezîr bûm, ba ceberiya wer bûm. Gelek zubatî ê me. Ji yekî berpirs pirsyarim kir, gotim va pêşmergê Rojava aîdî ê me ne, ne aîdî ê me ne. Gotî ewane ne ser wezareta ne. Yani ne ser wezaretê pêşmerge ne. Baş e. Ême wextî ku muxatabî me tê kirin yanî muxatabî wezaretê pêşmerge tê kirin ku dibê em li exbarê dibîsin. Dibê birêz Salih Mislim li gel cenabî serok daniştiye Lê doktor bibûn. Lê lê Fuad Elî ku Fuad Elî ku ji Rûdawê re dibêje. Ez gotinê xwe xelas kim. Lê ez dixwazim werim ser wê noqteyê. Yek deqe na. Dixwazim werim. Ez gotinê xwe xelas kim. Dibê wezaret wezaretê pêşmerge Û YPK li gel Amerîka hêzekî Kurdî dirûst dikin. Belê. Ev gotine hate kirin. A dibê hêzî pêşmerge li Kurdistanê kî ye? Kî dikê beşdar bibe? Eger hêzekî Kurdî li Rojava dirûst bibe. Ême hemû dizanin ku Wezaretê Pêşmerge li hêzî Yeketî û Partî dirûst bûye. Ku hêzek dirûst dibê Ku hêzek dirûst dibê. Na, na. Hêz çi ye? Doktor bibin. Em ne bisek em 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 dorê re nezîfin werin ser noqteyê bisekinin. Fuad Elî ku endamê Îtîlafê berpirsekî bilind di Îtîlafê de ye bi Amerîkiyan re rûniştine dibêjin Amerîkî wê dextê li ser PYDê bikin. Ji bo wê bikin. Wê ji bo yanî munaqeşe tê kirin. Yanî heta pêşmerge yanî wezaret yanî Îtîlafek bi hebûna van pêşmergeyan heye hejmareke mezin e. Texmîna te de îhtîmala wê yekê heye ku derbas bibin? Îhtîmal zanî çi ye? Wextî ku Fuad Elîko dibêje, tesrîhekî berê Salih Mislim jî hebû pêş niha, eger rast e ne rast e nezanim bes li mîdya hate gotin. Gotiye Pêşmergê Rojava pêwîstî me pê tune ji ber ku DAIŞ li Rojava nemaye eger dixwazin biçin Rojava va biçin bo Ezazê nezan biçin. Cerablusê. Cerablusê. Okey. Belkî meselê îtîlafê ku dike bingehekî bo hêzî. Belê doktor tu çûyî ko bibirin em werin ser wê tu çûyî Kobanî tu şahid halê gelek bûyeran bûyî li Kobanî. Pêwîstî bi çûna pêşmergan heye yan tune ye? Ez te çi bêjim? Em çend nêzîkî hev bin hêzekî Kurdî dirust bikin serkeftin e bo me. Yani alem û dinya gişkî zanê em bi çi rengî sala çinî li va deman de yanî me hêzekî Kurdî pêşmerge em rê ketin û bi çi halî û viqa sinûr me qut kir û ku em çûne Kobanê. Û em beşdar bûn û gor xwe me bi hevdira hêzekî Kurdî li wê dirkê dirust kir. Yanî her yekî ku pirsiyar ji me dikir me digot hêzî Kurdî di Kobanê de û bi rastî jî ferq û cudayî li wê derkê nebû ebeden. Yani pêşmergê me bi îtîbarê me hêzî îsnad bûn yanî her dixwestin biçine senger û şer bikin û zor kes jî diçû yanî. Pêşmerge hîç kêşey niye. Tu kêşê pêşmergan tune ye. Ne nav YPK û YPJ ne jî di nav pêşmergan. Mesela qiyadatê siyasî eger siyasî rê ketin. Ew ne tim manê wan tune ne. Ê me em nabêjin mesela pêwîstî me pê heye pêwîstî pê tune Rojava. Hetmen hetmen niha li vê derkê jî em ji te re bêjin. Du kes zêde werin em biçin şer bikin bo me qazanc e. Mesele di vir de ye yanî. Ka qiyadê siyasî ku kanin rêkevin ji to li hev bikin. Berê jî hate gotin mesela Hewlêrê ya ku Hewlêrê du Amerîka niha edî Amerîka di dewrê de ye. Amerîka ji bo ku li gora tê gotin ji bo ku wê quweta Rûsya lawaz bike, zeîf bike dixwaze vê hêzê bike yek û YPG tê de Di berjewendî wan de. Û û pêşmerge jî tê de bin û artêşa azad jî tê de bin hek hênek hêzên eskerî yên lîberal jî tê de bin. Quweteke eskerî ya nû ava bike. Eger Amerîka bixwaze Amerîka bixwaze di di nav pêşmerge û YPK'ê de yanî yarmetî bike bo hêzekî dirust bike wê rolê xwe bilîze ya. Tu hem YPG'ê nas dikî hem pêşmergeyê nas dikî. Îhtîmala nêzikbûnê heye diktor. Nêzikbûn qerarê siyasî ye. Çend nêzikî hevdi bibin bi propaganda û û hemlê û dîayê û ewana şit çê nabe. Yani em dikom ji te re bêjin erê wela rast e siba dikê pêşmerge herne Kobanê. Ev ne rast e. Yani va gotina tune ye. Wê rojê hat gotin gotî behsê pêşmerge Rojava hatî kirine û daniştine bi hevdir û filan. Me pirsî yani ew ê ku li kobûnê li gel serok daniştîbûm lê pirsî got me behsê Rojava nekirî. Got ême em Pêşmergê Kurdistan, Wezaretê Pêşmerge em nas dikin. Texmîna te çima YPG yan jî PYD qebûl nake, rê nade ku ev pêşmerge derbas bibin tevî ku hemû xortê wê derê ne. Ji Efrînê heta Dêrikê. Kek Dilbixwîn Yani keç û xortên keç û xortên Kurdistana Sûriyê ne, keç û xortên Rojavayê Kurdistanê. Vê nuqteyê tu ji min baştir dizanî. Ji ber ku na na tu baştir dizanî. Ne ne ez na na. Nêzîkî wan deranî ji ber wê yekê ez nêzîkim pêş min tu nêzîktir bûyî. Yani tu baş kanî nas bikî û tu îdeolojî wan jî nas dikî, fikrê wan jî nas dikî, kar û xebatê wan jî tu nas dikî. Her kesek, her hizbek bo xwe hez dike ew xwe bi ser xînî. Mesele hizbeyetî ye. Ne ku mesele bêje ew ê ku kurdiyetî bike têgiştî çûn wê her jî bigine hevdê. Hîro Amerîka dixwaze li erdê hêzekî kurdî çê bibe, hêzekî kurdî bi hevdir re bê ji bo li ser erdê bejayî ê Amerîkî nên hazir nebin. Ew li ser we lê dixe bes li erdê çend nêzîkî hev dibin ji wan re berjewendî wan dê. Îdrîs Nasan tu nas dikî berpirsekî pêwendiyên yanî kantona Kobanê dibêje gavên baş hatine avêtin nêzîkbûneke baş heye û dibe ku demeke nêzîk de jî pêşmerge derbas bibe. Berpirs e. Ew berpirs e. Ew gotina wî ye yanî ew ya berpirs e di hikûmetê de. Min li gel te daniştî me ez ne berpirs im. Yanî em min pêşmerga kim û xelkê Kobanî me qas jî dest me hatiye ez xizmet dikim bi yarmetî her haliyan dikim ku min nêzîkî hev Baş e zor zor spas. Bes niha te telefon kir. Gelekî belê. Ku telefona min kir ku gotî pêşmerge dike her ne Kobanî û xelk gişkî kêfxweş û dilxweş e. Pêşmergê Rojava ez bi xwe bi îtîbar Ne aîdî me ne ez wan nabînim lakin belkî pênce şêstekî ji Kobanî heye peywendî bi min re dikin em bi hevdu re din distînin. Her kes dixwaze biçe. Dikim a dixwazim xwe dikim ez di Kobanê de bû telefonê min dikin dixwazim werin hazir bin. Min telefon kir berpirsekî YPK min telefon bo kirdî. Gotim ew qediya tiştek li erdê hê tune gotê me ha ji tişekî tune. Belê. Gelek spas Doktor Ezedîn Temo fermandarê Pêşmerge mîvanê me bû. Spas doktor. Gelek spas.